Temaşevanên hêja dem baş. Mîvanekî min îro gelekî taybet heye. Çima taybet e? Hem ji Rojavayê Kurdistanê hatiye, hem jî gelek sirr û esrar û nehîniyên diyaloga kurdî-kurdî baş dizanê. Kesayetiyeke gelekî bihêz e di nava Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê de. Mihemed Îsmaîl e, sekreterê Polîtbûroya PDK-S'ê ye, serokê Şanda Danûstandinan e li gel PYNK'ê û endamê Encûmena Serkirdayetiya ENKS'ê ye li Hewlêrê mîvanê me ye. Kek Mehmet bi xêr hatî. Spas. Gelek sir li cem te hene min got. Camêr. Gelek nehênî hene. Saet xweş. Xizmetkarê vî miletî. Û em dixwazin behsa gelek tiştan bikin bi rastî. Gelek pirs li cem me hene. Hez dikim wan pirsan ji te bikim û xelk çaverê ne ka wê çi bersiv ji te werin. Destpêkê dixwazim bizanibim kengî kongreya PDKS'ê û ENKS'ê çêdibe? Wela PDKS'ê jî û ENKS'ê jî bi rastî pêwîstîkî zor heye bi re girêdana kongreyê hizbî. Ji ber ku kongreyê PDKS'ê baş maweyekî zor texîr bûye, hinek zirûfê tengav hebûn. Zemînek peyda nebû niha ku karibe tê de kongreyê xwe girê bide. Nûjenkirina heyat û Melekatê partî gelek muhim e. Partî Demokratî Kurdistan xebatekî wî ra tenzîmatê wî xurt e di nav Sûriye de, di nav welat de, di her cî nav komelga kurdî Kurdistana Sûriyê de hêzeke zor heye. Pêwîstî heye ew rêxistin aktîv bibe. Heta niha jî wayî baradox hûn dibînin yanî zemînek peyda nebûwe ku karibe kongreyê xwe çêke. Me kongreyê Encumena Niştîmanî Kurdî ê çara 2015 me xwest em li dar xin. Cihê daxêya hatin ketin hundir û kursî şikenandin û xelk derxistin û nehêştin. Yanî zemînek peyda nedibû ku tê de kongir çêbe. Encumen jî pêwîstiya wê heye bi rastî Gi Kongreyê Encûmenê çêbi. Encûmena Niştîmanî Kurdî hinek taqatê di nav miletê me de hene li her cihekî karin encûmen karin wan tevlî xwe bike. Heger wisa nimûzicê xelkê piyamaqûlê deverê ne, her fealiyat in, xelkên akademî ne, xort in, jin in. Yanî ne bes ev heyatê encûmenê tenê wê bimînin hema heta hetayê. Fe aktîvkirina wê, xurtkirina wê bi rastî gelekî me encûmenê pêwîstî pê heye. Em çavnêr in di nêzîktirîn derfet ku zemînek peyda bibe ya em karibin tê de kongreyê encûmenê çêkin. Baş e. PDKS kengî kongre çêdikin ne diyar e? Ne diyar me me yanî zeman diyar nekiriye lê me belgenameyê wê û tiştê wê me em xerîk in ku em amade dikin me hazir kirine. Îsal çêdibe? Walla em hez dikin ji niha û nêzîk jî çêbibe lê ca gor zemîna ku peyda bibe ka bê heta kî derecê em ê karibin yanî ji ber ku endam û komeleyê me li her cerî hene hinek li Kurdistanê ne hinek li hundir de ne hinek li Ewropa ne hinek li Tirkiyê ne hinek li Libnanê ne ev heta anîna vê xelkê bi şêwazê meselê lojistîkî hinkî mişkile ne heta niha wexta em dibêjin zemînek jî peyda bibe tengavîk peyda bibe Tengaviya ku heyî domnê vê tengaviyê de zehmet e yanî. Hûn difikirin li nav li di nava welat de çî bikin yan li derve? Walla heta ji me bê nava welat de baştir e. Û çênebû jî ji derve eger welatekî wek Kurdistanê be ew jî ne gelkî xerîb e yanî. Hûn ê guhertinên cidî çê bikin di kongreyê de? Walla pêtivî ye yanî çawa nino qonaxê Mesela Sûrî ket divê va merhela heda. Divê siyaseta me û tewecûhatê me û alavên kar li gorî vê derfeta ku niha heyî, gorî waqeyê heyî. Berî 2014 wextê kongreyê me yê Yekîtiyê çêbû, hingê şiklek bû, nêrîn tiştek bûn, tesewurat tiştek bûn. Îro waqeyekî dî li pêşiya me ye. Zerfê navdewletî, zerfê mesela Sûrî bi tev de biryara du du 54 bi çi şiklî cêbecê bibe, mercên ku zirûfên opozîsyon tê de, yê miletê me tê de, li gorî va tişta hemiya meclis, partî hewceyê ku teweciheke nuh û guhertine nuh û fealiyê li gorî vê serdemê karibe. Baş e. Werim ser meseleya diyaloga kurdî-kurdî ku tu hemû tefasîlê wê, detayên wê Dizanî ez wek rojnamevanekî dişopînim Kek Mihemed, diyalog nema. Yanî edî tiştek bi navê diyalogê nemaye. Yanî ez nabînim. Ne hûn pir li pey ne, ne aliyê din pir li pey e û texmîn dikim Amerîkî jî ewqas. Ne cidî ne yanî. Israr nakin ku hûn li hev werin. Hûn difikirin bedîlekî din bibînin li cihê wê diyalogê? Bi rastî em nabêjin nemayî. Di ewil de jî tune bû. Heta terefekî gerentîdar wekû Wilayetê Yekgirtû Amerîka hat ser xetê. Amerîka da min û raî yanî serperiştiya civîna jî dikir û cedwel emel û kar û me di maweyekî baş de me gelek xal jî derbas kirin tê de hebû. Dewra wexte Amerîkî ne bi ecele bin hinekî ev îdara guhertina îdara Amerîkî û zirûfê mesela Sûrî û tedexulatê herêmî îqlîmî di ev vana hiştiye ku yanî ew cidiyet, ew xurtbûn, ew mutabaa bi lez çênabe. Lê wekû Encumena Niştîmanî Kurdî em ji aliyê xwe va nabêjin diyalog nemayî. Me ji ber ku qenaet pê heye ku yek helwêstîkî kurdî çêbe mesleha miletê me tê de heye. Çi wê maye kek Mehmed? Meselen tu dibêjî maye lê çi çi diyalogê maye? Ne diyalog. Yan çi danûstandinan maye? Niha çi maye di navbera we û PYNK'ê de? Rast e, ew ê wa terefê dî delîlê ew ne ceddî ne, ew naxwazin çê bibe. Ji ber vê yekê binpêkirina dikin. Ê me ji ber ku em dibînin mesleha miletê me tê de heye. Me piştî ew kiryarên tenga bi heqê miletê me û şewitandina ofîsa û girtina xelkê û destdeserkirina ser Yanî tengaviya mercên jiyanê tev de di ber layengir û endamên Encumena Niştîmanî Kurdî. Tevî wê jî me nexşereyekê tarîxî arasteyê Amerîkana kir şeş xala ku ji bo çawa diyalog wê dest pê bibe. Ew nexşereyê Amerîkana îmze kir li ser û Kak Mezlûm ser îmze kir ge karibe yanî ev diyaloga ha berdewam be ji ber ku mesleha miletê me tê de heye. Em ceddî ne, me ne yarî dikir, me bi şeklekî ceddî em dibînin. Ewana dixwazin vê diyalogê xerab bikin û ji xelkê re bêjin nemayî û gelek berpirsê wa dibê nemayî jî. Ew dibê nemayî, me negotiye nemayî. Em Amerîkî dibêjin heye yan nemayî? Amerîkan dibêjin heye. Amerîkan dibêjin me ofîsekî heye ser danûstandina û mebesta we di serekê lîsta wan de yê li Washington mutabi'in ser musteweyatê bilind ji welatê me û çavnêrî netaicê vê diyaloga hene. Di vê fetra bihorî de carna me dibînin, carna wa dibînin, ew nahêlin em gelkî dûr kevin lê ne gelkî bi ecele ne. Gor ji me re tê xuyakirin hinkî ne bi lez in yanî ku vê ewa çêke û miletê me jî tengavîkî de yê dixwazin zemînek peyda bibe, rehetîk peyda bibe ku em karibin wextê hîna rêkeftina me ew danûstandinê me li ser kaxetê îtîfaqatê me ne şewtandinê dikin. Ji xwe sibe ku em bikevin nav hev de û îdareyê muşterek û kar wê çawa bibe. Wê xirabtir yanî terefê dî naxwaze. Terefê Emrîkî îtîmad li ser wî ye, berê bawerî me'lesef navmeda me de kêm e. Canibê Emrîkî muhim e, gelkî muhim e dewra Emrîkana û ceddî ye û heta niha wa negotiye la diyalog nemayî û em jî wekû Encumena Niştîmanî Kurdî me negotiye nemayî lê em ê teamulê li ger her waqiekî bikin. Em xebata me berdewam e ser hemî asta. Ji ber wê yekê jî em di nav rêzên opozisyona Sûrî de ne, em di nav aliyê navdewletî danûstandinê dikin, nav aliyê Ewropî, xebata xwe di nav miletê xwe de, encûmenê xwecihî di hundir de, ew xebata netewî kurdî berdewam e, hemî xeyarat jî di pêşiya me ne, gi rêkeftin çêbû baş e, çênebû jî xeyaratê me yê dî. Çi ne mesela? Hemî şêwazê xebatê. Mesela eger hûn neçûn hûn bi PYNK'ê re yan jî bi PYD'ê re yan jî bi rêveberiyê re neçûn serî. Yanî neçû serî. Me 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 proje heye, me nêrîna siyasî heye ji bo heqê miletê xwe. Alavên kar mesen me berey demokratî Cebhet Hurriye we Selam heye. Gel mukewinê ereb û aşûrî û gel danûstandin gel hemî beşên opozisyonê jî tên kirin. Em beşek in di opozisyona Sûrî de û em ne bes di hundirê hemahengiyê de ne, em Têkiliyê me gel beşên dî opozisyonê yanî mîna sa Qahîre ya Moskoyê Heyetê Tensîqe fealiyetê muaredê hemî em beşek in di Heyetê Tefawut de wekû serbixwe em nûnerê me û mumesilê miletê Kurd di heyet lijna destûrî de lijna musexer de jî lijna berfireh de jî ser va asta hemiya û têkiliyê me berdewam in li hemî aliyên peywendîdar li wed'ê Sûriyê de ji vê yekê hemî xeyaratê jî li pêşiya me ne û em nûnerê qediya xwe ne û miletê xwe ne û em ê dîfa'ê di ber heqê miletê xwe de bikin. Çi şiklî ser me bikelife, çi tengavî bên pêşiya me, em ê berdewam bin. Me qenaet heye em temsîla hizrê netewî di singê însanê kurd de dikin. Emela însanê welatparêzê kurd mayê Encumena Niştîmanî Kurdî xwedî programê ku bi zelalî dawa heqê kurda dike. Kak Mihemed, ez ê werim meseleya hebûna we di nava opozisyonê de, di nava îtîlafê de bi yek gotinê. Qaîda we pirraniya kesên ku ji we hez dikin bi rastî. Dibêjin hûn di nava îtîlafê de çi dikin? Lê hûn israr dikin di nava îtîlafê de bimînin. Ez fêm nakim sebeba israra we di hebûna yanî di nava îtîlafê de hebûna we di nava îtîlafê de çi ye? Min e îtîlafê em di nava opozisyona Sûrî de destpêkê xeyara miletê me biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî yanî partiyê wê û misteqil û serbixweyê wê gi cihê me di ku yî cihê me di nav opozisyonê de. Baş. Di riya vê opozisyonê de cara yekê me qediya Kurdî Sûriyê de bû qediyekî navdewletî. Ser astê mehellî teng derket ser astê navdewletî. Îro em bi riya vê opozisyona he em di hey'a tefawud de ne jêr çavdêriya navdewletî mufawada bi rû bi rû bi rejêmê re dikin. Veya qediya me gihayî astekî gelekî muhim ji me re muhim e. Em mumesilê me di lijna destûrî de Yanî gelek qedayê hene yê welat xasen qedayê xîlafî. Li cem muaredê û cem rijêmê meselen navê dewletê ye, heger elema dewletê ye, heger tiştê wan e, zimanê erebî ye li cem muaredê û cem rijêmê çi mişkile nîne. Mişkila me îzen wicûda me di wir de gelekî muhim e ji bo miletê me, ji bo distûreke Sûriyê de bê ku wê carê li ser mafê miletê me rûnê. Baş. Ser vê yekê 22 milyon Sûrî hene musteqbelen em ê wa bi wan re bijîn di vê têkiliyê siyasî hene. Rast e, nav opozîsyonê de xelkekî heye tundrew, xelkekî heye îslamewî, xelkekî heye belkî ji rejêmê jî dûrtir. Lê ne ew di hêza destê rejêmê de destê wa de nîne. Yanî karin tesrîhekî bidin, karin tiştekî dijî me bisekinin lek her civata ku Encumena Îçtîmanî Kurdî hazir yê hemahengî de nîqaşa li ser qediya Kurdî em tewdîha mafaqê hela mesela Kurdî û qediya Kurdî û wicûda miletê Kurd em ji wa re şirove dikin û tim me ha jî heye jî heta niha em şanaz in bi wê rêkeftina ku me bi Îtîlafê re kirî ew xalê xalê ku me bi Îtîlafê re kirî ya di her du rûpelê me tarîxen em ji ber miletê xwe ne fedîkar in ji ber ku me Dawa heqê kurdî û wan jî pê rûniştine. Ew belgename gelekî muhim e ji Lê ew belgename Îtîlaf wê belgename we li ser katê îmze kiriye. Ama mewqifê Îtîlafê li cihên din berûva jî wê belgenameyê ye. Îtîlaf bi rast e. Îtîlafa îro ne wek ya berê du salan e û ya berê du salan ne wek ya berê çar salan e. Li gorî guherdinan wed'ê Sûrî çêbû, aliyê navdewletî, şexsiyatê Îtîlafê jî guhertin çêbûye. Lê belgenama di nav me wa de ew belgename sabit e. Resîdeke ew ya di erşîfê de ew ya ji tarîxa miletê me re ye, ew ya sibe li heqê miletê me divê ji wê wesîqê dernekeve. Dido wesîqa riya dido. Riya dido merceîye ji lêvegere ji hey'a tefawudê, hîwarê re, tefawudê bi rejîmê re. Ya beyana riya dido Sûriya fire netewe, fire ayîne û ev ya birî iqrareke bi hiqûqê mileta û pêkhatê wê ji kurd û ereb û siryan û aşûrî û yanî îzen ev heger kurd ne tê de ban keskî nadihat ev got cumlê hej me re nedixistin beyana riya dido yan wesîqa wesaiqê siyasî yê îtîlafê ya ew. Tiştin hene tiştê şaşê îtîlafê yê ku em jê nerazî mewdûê cêşil hurr e em tê de ne mumesel in. Em ew nava îtîlafê de ne. Ji kerema te, hikûmeta mueqet, hikûmeta îtîlafê em tê de ne mumesel in, ne bi wezîrekî û ne bi mudîr amekî, ne bi tiştekî. Ev tiştê, ev meselê he em bi wesîqa siyasî di dimnê îtîlafê de ne. Biborîne kek Mehmed, divê ez vir te qut bikim. Taybetmendiya me jî tiştek dî ye, em opozisyoneke di hundir de ne. Baş e, lê tu nikarî bibêjî te di nava îtîlafê de yî. Tu dibêjî ez di nava îtîlafê de me, lê ez ne di nava Hikûmeta Îtîlafê de me ku bi wan întîhakatan radibe. Tu nikarî bibêjî yanî tu bi vî rengî nikarî xwe efû bikî bi rastî. Tu di nava Îtîlafê de yî. Siyasî di nava Îtîlafê de yî. Tu dibêjî ez eskerî di nava Îtîlafê de me. Ya jî ez ne di nava hikûmeta Îtîlafê de me. Lê ew hikûmet hikûmeta Îtîlafê ye. Ema tu beşekî ji Îtîlafê yî. Ez beşekî di hey'a siyasî ya Îtîlafê me. Lê bi wê hikûmeta heqîqet ez ne muşarik im di wê hikûmeta Îtîlafê de. Ê ema tu dibîjî tu dibî şirîkê tu dibî şirîkê wî tiştê ku hikûmet dike. Na wextê ez şirîk bam ez şirîk bam ez ê tê de bam. Ne ne bi cundîkî û ne bi ne bi wezîrekî û ne bi mudîramekî ez ne muşarik im. Û min ji war gotiye ji ber çi jî ez muşareke nakim. Ema tu beşekî muhîm î ji Îtîlafê. Ez beşek muhim im bi ru'ya siyasî ya Îtîlafê û ez pabend im bi wê wesîqa min û Îtîlafê bi hevdû re imze kirî. Ew wesîqa li heqê miletê xwe min tê de daman kiriye. Ev ya heta niha yek beşê opozisyona Sûrî li gorî wê wesîqa me û Îtîlafê qebûl nekiriye ji Kurdan re. Baştirîn û yekî ku baştir bike ez ê herim wê dê. Kek Mihemed, niha te bi riya vê opozisyonê xwe gihande asteke ku tu pirsa Kurdan bi raya giştî ya cîhanê bidî nasandin, ne? Bikevî nava desteya danûstandinan, bikevî nava komîteya destûrê. Lê. Mebesta min ne di nava opozisyonê de bû. Mebesta min hebûna we di nava îtîlafê de. Hûn her îsrar dikin di nava îtîlafê de bimînin. Tenê ez dixwazim vê pirsê bersivê Ne israr e yanî me heta niha bedîlekî jê baştir nedîtiye. Nedîtiye. Û em ne di nav muarada Sûrî de bin. Hemî aliyê navdewletî jî, Ewropî û ewan ji me re dibêjin, heger em wextê ji wan re dibêjin piştevaniya heqê miletê me bikin, em muhemmeş bûn di Sûriyê de, pêşeroja Sûriyê divê rola me hebû, hûn piştevan bin, dibêje heger hûn nav ne di nav muaredê de bin, em nikarin tişkî ji we bikin. Hûn tena xwe bin, em nik yek dewlet Ewropî nemayî ji me re. Nava îtîlafê de bin yan jî di nava muaredê? Di nava muaredê de bin. Yek dewlet Ewropî nemayî li eva hejmar negotiye ku hûn di nava muaredê de bin em karin piştevaniya heqê we bikin, ku hûn tena xwe bin em nikarin. Baş e. Hûn bêyî îtîlafê nikarin nava komîteya destûrê û di komîteya danûstandina de jî bigirin? Mecbûr in bi rêya îtîlafê biçin? Yanî îtîlaf bine, îtîlaf beşê herî berfireh e ji nav opozisyonê. Her heft beşê hey'a tefawudê sê çar jê ji îtîlafê ne. Mumesilê îtîlafê heye, ê fesaila heye ew jî ji îtîlafê ne, ê serbixweya heye ew jî ji îtîlafê ne. Şexsiyatê êdî tir mîne mîna sa Qahîre û Mosko û Heyet Tensîq. Ew ne di nava îtîlafê de. Ev ne di sê ne di nav îtîlafê de û sê sê îtîlaf e û yek Meclis Wetenî ew jî di îtîlafê de ye. Yanî ji Heyet Tefawud çar jê îtîlaf e. Tu aliyek we mecbûr dike hûn nava îtîlafê de bimînin? Bi serahet dixwazim zanim. Na na bine. Tune ew. Yanî Encumena Niştîmanî Kurdî miletê me tev dizane ku biryara wê ji qeraratê wê ye û ji heyatê wê ye. Çi aliyetekî me îcbar nake ku em em nûnerê miletê xwe ne û nûnerê qediya kurdî ne ku em qediya kurdî girê nade bi eyê îtîbaratê ne dewlî ne îqlîmî. Ev semîmê rêbaza Barzanî ye. Barzanî qediya kurdî girê nedayî tu care bi îtîbaratê dewlî û îqlîmî illa bi mesleha miletê kurd. Baş. Ez ê werim ser Efrînê. Hûn pê dihesin ku helwesta we li hemberî Efrînê lawaz bû, sist bû yan jî hûn bê helwest bûn? Em ne bê helwest bûn. Meclis Encumena Niştîmanî Kurdî di her qonaxê de û çi tengaviya hatî ser miletê me, me beyanname derxistiye, me mewqifê xwe derxistiye. Rast e me nikariye wan întîhakata rake. Wesaeqê du wesîqê me yî dî ji xeyrî ya ku em ketin îtîlafê de. Yek piştî dagirkirina Efrînê em me îmze kiriye me û îtîlafê û yek piştî Serêkaniyê ew jî tê de Nêrînê me, me baş wadih kiriye û em ne fedîkar ji wê wesîqa xwe û me kêmayîkî ser xwe û kesekî ne em îcbar kirine ku em devê xwe li ser tiştekî bigirin, ne me kêmayîk qebûl kiriye. Em ê mutalib bin û daxwaz dikin ku çi întîhakat bi heqê miletê me neyne, nemîne, bi çi şêwazê ku em karibin heger di riya hemahengiyê bi îtîfa hemahengiyê be, heger di riya aliyê navdewletî be, heger riya munezematê hiqûqî û mujtemeyî be, tevê jî em me tu carî întihakat ser miletê xwe qebûl nekiriye li tu derê. Ji ber ku hûn dihatin rexnekirin yan jî têne rexnekirin ku hûn we nikaribû rast helwesta xwe ji bo Efrînê nîşan bida li hemberî wan çekdaran û we negot resmî ku Efrîn hatiye dagîrkirin û çekdar divê ji wir derkevin û xwedî Efrînê lê vegerin û Efrînî vegerin yanî Helwesta we di vî warî de zeîf bû. Beyannameyê me diyar in, mewaqifê me diyar in, mewaqifê me ji xeyrî me gelkî hişktir e. Nebê yanî mesela ku wilo atîfa ketî nav miletê me bine di siyasetê de ne ez ê tiştekî bêjim ji bo xelk laykata ji min re deynin. Ez ê tiştekî bêjim mesleha miletê min tê de hebe, mesleha qediya min tê de hebe. Ez niha te re diaxivim, axaftinê min ne ji bo yek laykekî ji min re çêke bêje wela gor atîfa min got, gor dilê min got. Li gor mesleha miletê me ez ê gor du gotinê şaş bêjim qediya xwe di nav muaredê de, di nav etrafê navdewletî de xira bikim, min çi feyde nekir ji kurdan re. Divê tu siyasetê bikî ne meselê atifî. Miletê me canibê atifî meelesef tê de gelkî xurt e. Pêşmergeyên roj hûn dikarin ji bo wan qerarê bidin? Pêşmergeyê Roj Encumena Niştîmanî Kurdî wan tebenî kiriye. Lê lê îmkaniyatê encumenê û derfeta wê û firset peyda nebûye ku encumen wa rahênerî bike li vê de Kurdistanê karîbûn ew xelkê ku ji eskeriya Sûrî baz dan yan xelkê Kurdê Sûrî hatin vê dê tevlî pêşmerge xwe tetwî kirin. Ev Hemû Kurdê Rojava ne Hemî Kurdê Rojava ne. Keç û xortên Rojava ne. Keç û xortên Rojava ne. Hatine rahênandin ne dijî alîkî kurdî, hatine belkî quwa eskerî wehîde di Sûriyê de destê spî derbarî miletê Sûrî tevded. Pêşmergeyê Roj ne destdirêjî ser kesî kirine, ne întîhakat bi heqê kesî kirine, ne xwe rahênandine dijî aliyekî siyasî, xwe hazir kirine rojek ji rojê bên xizmeta miletê xwe bikin. Li gor program û Encumena Niştîmanî Kurdî, li gor Encumena Niştîmanî Kurdî bibe sêwaneke siyasî jê re ku karibe. Ew helwêsta encûmenê çawa xizmeta miletê xwe û hemî pêkhatên deverê jî bê kirin, ku Pêşmergeyê Roj ser wî esasî, ser wê exlaqa hatiye avakirin. Biryara wan di dest ENKSê de. Biryara biryara wa wextê hatin Sûriyê dest ENKSê de bû. Niha biryara wa ji dervayî niha ji dervayî seytara ENKSê ye ji ber ku îmkaniyatê ENKSê nîne ku wa îhtîwa bike ji xeyrî vê. Û Kurdistana Iraqê cihê spasiyê ye ku karîbûn wa vehewîne û li cihekî bimîne û nehêlin xiroqat û û mesailê xerab di nav wa de peyda bibin û hatin rahênandin û encamin baş jî tecriba got şerê DAIŞ de karîbûn encamin baş bikarîbû serê miletê Kurd pê wa bilind be. Belê. Îhsa yan jî serjimêrî. Belê. Niha li Rojavayê Kurdistanê serjimêrî tê kirin, helwesta we çi ye? Belê, serjimêrî çêdibe li welata wextê çêdibe ji mesleha milet re çêdibe. Ji bo ku bizanibe çawa xizmeta vî miletî bê kirin, çawa xizmetguzarî bê kirin, çawa ew. Lê îro ev serjimêriya ku îdara niha çê dike, tiştekî nepandiye, tiştekî veşartiye. Ne milet zane ji bo çi ye, ne ew jî dibêjin ji bo çi ye. Hema kewadirê we hatine û nava û destpêkê jî ji Dêrikê dest pê kirine. Yanî Sebeb? Yanî hedefek taybet e ji Dêrikê dest pê kirine? Wallah ez dibêjim ji ber ku Dêrik umqê wê îçtîmaî partî ye. Aha. Ji ber wê yekê jî dest pê kê kiriye, nizanim. Yanî bes ehdafê wê ne ew dibêjin ji bo çi ye û ne milet jî zane ji bo çi ye. Baş e serjimêrî ne baş e. Xelk nizane ji bo çi ye. Yanî hema ji bo çi be serjimêrî ne baş e, divê serjimêriyek hebe ji hemû aliyan ve girîngiya Vê wextê he de miletê me pêwîstî bi gelek tiştê dî heye ji xeyrî serjimêriyê. Ev serjimêrî yanî tê fêmkirin, tê ber çavê min ku xizmeta ecindek hizbî Tiştekî wiha tê de heye. Jê pê ve miletê me pêwistî yanî gelek tiştê dî ezma xelkê heye, alem baz di ji rojava, fesada îdarî heye, fesada malî heye, ezma mazotê heye, ezma nan heye, qedayê întîhakatê fezî bi heqê milet çêdibin û meselê ev çêdibin. Tu hatî canibekî girtî ke eno îdare musteqir e û tiştekî kêm nîne û xelk ketiye bûye heme tişt bûye maye em bijimêrin xelkê bê bem bizan çawa em ê xizmeta wan bikin. Heqîqet ne wayî. Tu xizmetê rojane ewana birçî û tazî dimeşin û tu bê ka ez ê wan bijimêrim û bijimêrin çi bikin, bijimêrin ji çi re yî. Fe ne ew milet dizane ji bo çi ye û ne ew jî dibêjin serjimêrî ji bo çi ye. Û bi dîtina eno ihsaek, ji va em ihsaekî çêkin ka va jimartina vê xelkê û mumkin e eyba miletê me jî bê xuyakirin. Hecmê derketinê û ber îro bi hezara Kurd li kempê Kurdistanê ne. Wê çawa wê bê jimartin? Yê li Tirkiya nin, yê li Libnanê ne, yê li Ewropa nin. Ev miletê me derketiye, em ji xelkê re dibêjin tera vayê miletê me tarûmar bûye, belawela bûye, kes nemayî. Yanî ew xelkê ku dibêjin Kurd nemane, em ji wan re dibêjin temam saet ava me jimartin nemane wek hûn dibêjin. Wa veya bi tir xizmeta rejêmê tê kirin. Gelekî spas kak Mihemed zor zor spas ku te bersiva van pirsan dan mala te ava. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja. Mihemed Îsmaîl Sekreterê Polîtbîroya PDKS'ê û endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê, Serokê Şanda Danûstandina li gel PYNK'ê mîvanê min bû. Mala we ava ku we temaşe kir. Heta hevpeyvîneke din her tu xweşî de bin. Bi xatirê we.